Li tevaya rêveberî û saziyên hikûmetê li parêzgeha Dihok bi fermanber û hawwelatî ve li dîf rênmayên tenduristî serederî tête kirin û piraniya fermanberan rênmayan bi cih tînin ji bo xwe parastin ji vîrusê koronayê. Çunke rojane hejmareka zûr ya welatiyan seredana dam û dezgehên mîrî dikin û li pirsgehê divêt hemî rênma bêne peyrewkirin. Ya giring e ku çeperê êkê xweparastinê mirov bîtin, take kes bi şêt xwe parêzîtin. Çikî ew xweparastin bîtin hem xwe jî parêzît, malbata xwe jî parêzît, dewrûber û heval xwe jî bêne parastin. Wekû rêveberî jî heke diyar bîtin hewa ev roj dîtin Serokatiya Bajarvaniya Dihokê hinde rênma cêbecê diket bo hindê ku xelkê me pitirê parastî bît ew hewlatiyê têtin serdana bajarvaniyê diketin bo karekî pê tibî navê wî tête nivêsîn ji ma telefona wî tête nivêsîn bo hindê ege xwedê neket tiştek peyda bû da ku zî mirov bizanîtin nav û nîşan an zîka bi gehtê bişit çareser ketin. Herîk ji me berpirs e li cihê xwe taybet ji bo parastina saxlemiya xwe rojane çendîn hawlatî tên seredana me dikin bê ekîd dê têkelî çêbîtin. Em nizanin kîj hawlatî ye kîj hawlatî nîne. Her wesa hawlatî jî nizanin ka êş li me heye yan ne. Ser me hemiya pêdivî ye em xwe parêzîn çi bi rêka demamka, bi destgorka, neçûna cihên qerebalex. Yanî seda sed girîngtir e çunkî rojane hêl dewamê û seredana hewlatiya bo dam û dezgehekî hikûmî ji malekê ji sîkekê pitir e. Ji xweparastinê ji vê bayê û 5-6 saeta dewamê de dê baştir bîtin yanî xweparêzî din çi nebîtin nemamkekê tiştekî wisa biketê. Parêzgeha Dihok bi kêmtirîn tûşbûyên Covid 19 dihête hejmartin we ta ku nûke çi nexweşiyan giyanê xwe ji dest nedaye. Bo bizanîn dawî pêşhatên nexweşên vîrusê koronayê li parêzgeha Dihokê me seredana Rêveberiya Giştî ya Sexlemiya Dihokê kir. Nûke li parêzgeha Dihokê me 154 nexweşî hatine destnîşankirin. 118 ji wan çareser bûn, 36 nexweş nûke di nexweşxaneyê de ne. Ji wan 36 a rewşa jineke 75 salî ne ya cêgirê. Êdî hemî em şîn bijîn heta radeyeke mezin ku kontrol kirîne. Li parêzgeha Dihokê hejmara herî mezin ya karantîna parêzgeha Dihokê heye. Nûke 25 cihên karantînkirinê de 622 kes tên ku hatine karantînê kirin. Yekê ji xalên giring ên parêzgeha Dihokê ku pê re bûye ew bûye, di van rojên borî de rabû bijîn fehseka eşwayî bo xelkekê li hemî qezayên parêzgeha Dihokê ku bizanîn haletê di veşartiyê di vê nexweşiyê li parêzgeha Dihokê hene yan ne. Ew bû pirêka wan fehsa hindek haletê veşartiyê hatine destnîşankirin bi taybet jî li devera Zaxo û li devera Berdereş. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.